Dizanin demek dirêje bu yerê bi hewlêrê we dest pê kirî heta niha li ser wargeha Mexmûr wek ambargo wekî dûrpêçek berdewam dike. Ji bo vê ev dûrpêça Partî Demokratîk Kurdistan bi destê asayîş pêk deyînî ku rabe hewldanê Meclisa Wargeha Mexmûr û Komîteyê Peywendî derve berdewam dike. Wek goşegiriyekê bi pêvajiyê ve girêdayî digirîn dest. Hatina dewleta Tirk li Başûrê Kurdistanê, dagirkirina dewleta Tirk li Başûr Kurdistan û siyaseta ku demdirêj li Başûrê Kurdistanê de xwe cih bike, destkeftiyê Kurd têk bibe. Di vê çerçevê de wargeha me jî dibe hedef û armancê siyaseta dewleta Tirk. Ji bo wê hem lêdanê tayaran û kuştinê insanên sivîl li wargeha me de hem jî vê dawiyê beheceta kuştina endamê mîtêya dewleta Tirk li Hewlêr wek ambargoyekê li ser wargeha me jî pêk deyînin. Ev bê hiqûqî û bê mafiyek e li ser wargeha me ti pîvanê xwe nînin. Ti qanûn û evên navnetewî de nînin. Goşegiriyekê dûrpêçekê bê ehlaq e bi her warî de ye. Nahêlin ku xelkê me biçin îş. Destûr nadin nexweşê xwe em bibin nexweşxanên Hewlêrê û derman bikin. Yani te ûjdan û zamîrê mirovahiyê di vê helwestê de nîne nabînin. Ji bo wê hewldanê me çêbû wek bernameyekê ev dûrpêça bi navê hikûmeta Herêma Kurdistanê têk kirin. Di hem asta netewên Yekbûyî de hem de asta hikûmeta navendî ya Iraqê de hewldanê û gilî û gazindê me çêbûne. Ji bo ev dûrpêça rabe partî û sazî û dezgehên sivîl yên medenî me xwastin bibînin ku ev hewldanê têk kirin neheqî û bê mafiya têk kirin em ser wargehê rakin. Di vê çerçevê de hewldanê me çêbûn. Me li gel navenda goran bizotneweyê goran hevdîtinek me çêkir û dûrpêça li ser wargehê ji ber ku ew hevpişkê hikûmeta Herêma Kurdistanên ku rabe pêşî li vê dûrpêçê bigirin daxwaza me jê çêbû. Soz dan ka ew jî hewl bidin da asta hizba xwe de ku ew neheqiyê têk kirin li beramberî xelkê sivîl ew dûrpêçe rabibe hatin û çûnê xelkê sivîl asayî bibe bo bajarê Hewlêr û cihên dîtir yên Herêma Kurdistanê. Elbette heta ev dûrpêçe berdewam be û xeteriya heyî li ser wargeha me xeteriya dewleta Tirk berdewam bike ev hewldanê me jî wê berdewam bin hem li asta netewên Yekbûyî de hem asta Herêma Kurdistanê de sazî û dezgehên sivîl yên medenî yên siyasî danûstandinê me berdewam bin heta em bikaribin wê dûrpêçê rakin